Nûçegihana me Gunul Gun bi merebe hîn zêdetir hûrguliyên derbarê serdana Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ji bo Anqerê heman demê jî derbarê pêvajiyê de em jê bigirin. Gönül Quwet ve îro serdanekî girîng ji bo paytexta Tirkiye Anqereyê tê kirin wê Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydê bi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan re bicive hûrguliyên wê hevdîtinê destpêkê em ji te bigirin pişra me ê pêvajiyê pirs bikin. Dem baş rênas, belê îro Serokê Iraqê Elî Zeydê wê serdana Tirkiye bike. Li gorî daxuyana Serokê ragihandina Tirkiye Burhanettin Duran, ev serdan li ser vexandina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğanê ve vê kirin. Wê di vê civînê de pêwendiyên têkilîn her du aliyan devletan, her wisa geşedan û mijarên herêmî wê bêgotûbêj kirin. Taybet li ser mijarên enerjî ve guhastin, av, evlehî, bazirganî wê bê ravestin. Ez dixwazim herek li ser taybetiya vê serdanê hûrguliyan bidim. Elî Zeydî wê li gel şandiyekî berfireh were Enqerê, li gorî tiştê ku tê gotin û tê şîrovekirin, hatina dema Elî Zeydî û her wiha mijarên ku bê axaftin, di vê çarçoveyê de ev serdan Elî Zeydî wek serdaneke girîng û krîtîk tê binavkirin. Elî Zeydî piştî ku her serkar ewilê çû serdana Amerîkayê û çû serdana xwe yekemîn ji bo Amerîkayê kir, piştre çû Îranê, ev jî serdana wî ya sêmînê kir ji bo Tirkiyeyê wê bike û piştî Tirkiyeyê jî li bendê ku wê biçe Erebistana Sûdî. Paşa Gönül derbarê pêvajiyê de jî ez ji te bipirsim me nûçe jî dabû. Gelo agahiyên dawî hene îro meseleya çarçoveya qanûn herîzê de behsa wê hat kirin ku êdî were Meclisa Tirkiyê. Divan mijaran de çi agahî li gel we hene? Belê ev jî mijarekî germ ya vê rojevê ye. Belê piştî ku serdanê Serokê Parlamentoyê Tirkiye Numan Kurtulmuş bi partiyên siyasî re kir serdana wan kir li bendê ku pêşnûma yasaya çarçove were Parlamentoyê Tirkiyeyê tê payîn ku ev pêşnûma yasaya çarçoveyê heta nîvê meha tebexê were Parlamentoyê û derkeve. Do civîna MYK'yê yanî civîna Lijnê Rêveberiya Navendeyê AK Parti'ye çêbû. Piştî vê civînê berdevkî AK Parti'ye Ömer Çelik daxuyanê çepemeniyê da û di vê daxuyaniyê de li ser pêvajo û yasaya çarçove axivê. Çelik got berî ku betlane dest pê bike ya parlamentoyê wê ev yasaya çarçove bê de xistin. Her wisa di axaftina xwe de got ku ev pêvajoyeke berfireh he aliyên wê hukukî û siyasî hene. Niha derbasê heya make din bûne bi aliyek din ve jî dikarim bibêjim pêvajo derbasê qonaqeke nû bû. û wisa anî ziman her wisa Ömer Çelik diyar kir ku divê ev pêvajo derbasî qonaqeke hukukî bibe û ev jî girîng e. û wekî din em jî wek Nûçe TV me ji Dem Partî pirsî gelo ev pêşnûme yasaya çarçove vê heftî kîjan rojî were parlamentoyê ji me re hat gotin ku ev jî li bendê ne ku vê heftê were parlamentoyê ger negîjece wê bimîne hefteya pêş. Gönül ji çavkaniyên Dem Partiyê di vê mijarê de ti agahî bora tên parvekirin yan jî çavkaniyên AK Partiyê? Yani tişê ku me ji Dem Partiyê pirsî wek Nûçe TV ji me re hat gotin ku ev jî li bendê ne vê heftê pêşnûme yasaya çarçove were Parlamentoyê Tirkiye ev jî nizanim wê kîjan rojî were ev jî li bendê ne vê heftê were lê ger vê heftê negîjece wê pêşnûme yasaya çarçove bimîne hefteya pêş ji xwe di serî de daha de gotin. Meha tîrmehê de jî yani pêşnûme yasaya çarçoveyê nê parlamentoyê jî wê bimîne meha tebexê heta nîvê meha tebexê wê bê derxistin. Baş e Gönül Quwet be em gelek spas dikin ji bo van agahiyên ku te bi me re parvekir.